Li jêr navnîşana helmetek komkirinê ji Encûmena Eyala Qamişlo bo piştgirî û piştevaniya berxwedana gelê me li Efrînê, Rêveberiya PYD'ê li bajarê Qamişlo hilmeteke neçarî ji bo komkirina alîkariyan ji bo xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ragihandiye û belav kiriye. Partiya Yeketiya Demokratîk PYD merca dayîna 1000 lêreyên Sûrî li ser her malekî li herêma Cizîrê daniye û pêwîst e her malek 1000 lêreyên Sûrî bo vê hilmetê pêşkêş bike. Welatiyek ji xelkê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê derbarê vê hilmetê dibêje, Beriya niha jî wan bi darê zorê û şêweyekî ferzkirî gelek hilmet ji alîkariyan ji bo Kobanê û Nisêbînê pêşkêş kirine. Ew welatî ji bajarê Qamişlo dipirse, wiha dibêje, Gelo ma tiştek gehişt xelkê Kobanê û Nisêbînê? Ji ber ku beriya şerê Efrînê jî şerê Kobanê û Nisêbînê û serê Kaniyê û taxên Kurdan wekû Şêx Meqsûd û Eşrefiya li Helebê bû. Û ji bo wan deveran jî helmetek alîkariyan hate komkirin. Lê ya rast ku berovajiyê wê helmetê bû û tu kesî nizanî ew alîkariyên ku hatine pêşkêşkirin bo kîjan cihî diçûn. Û bi taybet bajarê Kobanê ku di sala 2014 de rêxistina DAIŞ ya terorî êrîşek hovana birin ser gund û navenda bajarê Kobanê. Bi alîkariya pêşmergeyên Başûr hêzên navdewletî ew bajar carek din hate vegerandin. Lê tişta matmayî ku bi milyon dolaran ji Kobanê re hate komkirin. Lê ta niha tu gavên cidî ji bo dubare avakirina Kobanê re nehatiye danîn. Lê berova jî beşek ji mal û milkên xelkên sivîl yên welatiyên Kobanê xistine muzexane û tu perçeyên zeviyan yan pere li beramberî standina cihê muzexanê nedane tu kesan. Her li ser komkirina alîkariyan ji bo Efrînê welatiyên Qamişlo dipirsin, ma gelo bo kîjan aliyê ew alîkarî û pere wê biçin?